Dem baş bînerên hêja û Xoş TV di vê xelekê de ji bernameyê Jovanê Kewê. Tewerê me yê vê xelekê li ser şîrovekirina têkistê edebiyat digel nivîser û vekoler Îbrahîm Mehmûd ji Rojavayê Kurdistanê. Mamosta tu gelekî bi xêr hatiye vê dîdarê. Spasî we dikim, xêr dar bên, hêvîn ev derfet bi rêk û pêk bê. Mamosta ji berî em biçin nav babetê kam çawa têkista şîrove bikin, ango nivîsîn û xwe yanî nivîsîn karê nivîsînê kar e yan jî fe'l e yan jî hacet e yan jî dafe e yan her tiştekî dîtir e. Belê destpêkê gotinê ke ez ez bi hêvî me ez bibêjim taybetmendiyek wê ne heye ji Roland Barthes pirsîn boçî tu xwe dûrî guftûgoya dike? Got ku dema ez wek xwe biaxivim Dibêjin ev xwe ser me digire. Ev çi bela wî nayê. Dema ku ez wek wa biaxivim wê bê ev Roland Barthes e. Tiştekî nabêje. Mebesta min ji vê gotinê ez ê hewl bidim ez wek xwe biaxivim. Bi rastî da ku ez şaş û maşo nebim. Ev yek ya din derbarê pirs te pirsa te nivîsandin hacetê. Lê ew hacet ser çi zemînê ava dibe. Mercê wê çi ne? Bi çi girêdayî? Armancê wê çi ne? Kî xwedanê wê nivîsandinê yê? Malbenda wî na, mewqeê wî na çi mewqe e? Karê wî çi karê yanî? Çawa wî karî bi nav dike? Belê. Tiştekî mirovayetî taybetî. Belê. Mamosta em behsê yanî Wek dibêjin gengeşa me ya cî danûstandina me li ser têkistê edebî ye û çawa mirov şîrove dike û cenabê te yanî vekolerekî ber niyazê Kurdistanê ye. Min hez kir bizanim ka pênasa te bo çi ye? Pênasa te bo têkistê edebî bi xwe çi ye? Ango têkist çi ye? Ev her du gotin rastî têksa edebî an têksa wêjeyî. Gelek jir divê da ku me bi serî bike û am dawî bike. Û bi taybetî di rewşa îro de gelek rêbazên wê çêbûnê, gelek kesên ku wana ew bi nav kiriye, her yekî navnîşanek jê re dayî xuya kirin. Lê bi kurtî ez dikarim bibêjim ku teks bi xwe ew derbirîneke girêdayê bi çalakiyek mirovayetî, estetîk geşbîniyek tê de heye, destpêkek wê na heye û armancek wê na heye û livandinek tê heye, hereketek tê heye û bi ser ser gotina ava dibe û ew têkilî di navbera gotinê gotinêke da ku wek civakekî têksê çê bikin. Dema ku em berê xwe bidin têksa edebî, têksa edebî tê navnîşankirin. Ew têksa edebî çi yî? Çi tiştê girêdayê bi warê edebî de, di warê wêjeyî de çi gotar be, çi çîrok be, çi roman be, çi şano be û çi nameyekî wêjeyî be, di civaka îro de ev gelekî rola wan heye. Ev çi rexne be, ev hemê kevin têksê çîka têksê edebî de. Hemê wê zeviyê de ye. Wê zeviyê de. El-heql el-edebî. Belê. Mamosta pêngavên şirovekirinê bije em dê behsê pêngava bikin ango xetawat mirov çawa yan jî wextê hûn rexnê dikin yan jî hûn wextê têkistekî şirove dikin hûn ji kêrê dest pê dikin û hûn li kî dê dirawestin. Belê ev jî li vêrê ez dixwazim tiştekî li vir ronî bikim wek nerînekê wek dîtinekê em bê şirovekirin. Şirovekirin gotina kurdî Çend gotinê ê biyanî Fransî bi nav dike. Şirovekirin komanteur bi rengekî din mesela interpretasyon bi rengekî din eksplikasyon. Komanter telîq tê. Eksplikasyon beramberî şerh tê. Interpretasyon beramberî tewîl tê û tefsîr tê. Ev hemî girêdayînê bi şerh. Şerh. Şiro vekirin. Şiro vekirin. Êgo vî karî radibe mirovekê, mirovekî zanayê diwarê nivîsandinê de kar dike, diwarê têksê de kar dike, çi rexnegir be, çi nivîserekî ê çîrokî be, ê romanê be, ê şano be, ê gotarê be. Di wir de ev kesê ku vî karî radibe kî ye? Û li ku ye? Û bi çi zimanê diaxive? Û û çi dinivîsînî û berê xwe dikê. Ev hemê bi nav dibe û kengî vê nivîsandinê bi nav dike heta ku şîrove bike. Çandeya wî çande seqafeta wî na çi ye? Rewşenbîriya wî na çi ye? Dîtina wî na çi ye? Ta îdeolojiya wî na bi rengekî berfireh ez dibêjim, ne bi rengekî teng. Mebest çi nivîskarê heye? Dema ku bêjim bêalî ew tune ye. Her nêrînî ku heye. Dema ku ez bê dîtina min yanî wek îdeolojîk di meselê heye. Lê ew îdeolojî asoyeke. Ew asoya dîtinê, a şirovekirinê çawa ava dibe ew jî dizîvire xwendina min, dizîvire çandeya min, dizîvire danûsendina min bi civaka min re û bi kesayetiya min re berî her tiştî. Ez mirovekî serbest im an na? Zimanê min serbest e an na? Gotinê me berfireh in an na? Dolmend in an na? Ev hemê wek semiyanekê resî dike wek bê piştgiriya vî mirovî dike. Be. Mamosta hindek têkist hene Dema mirov dixwînît te dît xwendin jî diyar e yanî astê wê astê wê hene yanî yanî hindek bi êk xwendinê tê nagehîn ev ev têkistê xwe de çi gotiye. Ango yanî wek ez wek pirsyara min kengê mirov dibêje têkist mihtacê zêdetir ji xwendinekê ye. Ew ew jî girêdayê bi yê rexnevan bi yê xwendevan. Eger em bêjin xwendevan, çi rexne çi kesê rexnevan xwendevan e. Lê dijberî çênabe. Yekî rexnevan e, yekî xwendevan e, ne rexnevan e. Dixwîne, teksê dixwîne. Dibe tiştekî tê bigihê ev tekse han tiştekî dibêje. Tiştekî ku binî jê re tune ye. Heta teks bi ecnebî biyanî em bê cawe, nesîc, têsî. Têsî. Lê ew têsiya han ne yek alî ye, ne yek ban e. Yanî xam e? Xam e, binî de heye, kwîr e. Wek deryayekê ye. Pêwîst e ew têksa han çawa bê şirovekirin. Ew jî dimîne li ser hest û helwest û zanitiya wî mirovê han ku dixwîne. Gelekî kêşeyekî gewre ye dema ku mirovekî teksekê bixwîne û zemînê ku wîne rewşenbîrî tune be. Gelekî zehmet e dema ku ez teksekê bixwînim ez ne hemberî wê bim. Can Bolsardir dibêje beramberî vî tiştî eger tu ser Adem binivîsî pêwîst e tu bibi wek Adem. Mebesta wî ne tê têkeve hest û helwestê Adem heta dikare bi ser Adem biaxive. Yana tu nagihê hûn ê dûrî hev bin. Ew qonaxa di navbera yê xwendevan an bêjin rexnevan û ew têksahan ku mirovekî nivîsandî, nivîserekî nivîsandî dibe gelekî astengî di navbera wan çêbibe. Lewra em dibêjin eger yek têksekê bixwînî pêwîst e bi kêmanî beramberî wê têksê be. Kêmanî da ku guftûgoyek çêbibe û têkis gengeşiyê, guftûgoyê, diyalogê. Mamoste yanî ew têkist yanî hindek girêk tê de hene yan jî kod û şîfre tê de hene kes tê nagehît ille yekî rexnevanê wek dibêjin taybetmend bi. Beriyan hema got têkis gelek cureyê wêna hene. Yanî dema ku ez bibêjim ez têksekî Ez ê mînakê bêjim. Teksekî a Şêrgo bê kes ez bibêjim. Teksekî a Selîm Berekat bêjim. Teksekî a Bedirxan Sendî ez bibêjim. A Leleş Qaso ez bibêjim. A Ferad Cewerî ez bibêjim. Û Can Dost bibêjim. Hoşeng Broka ez bibêjim. Her teksekî bi rengekî tê naskirin. Û her teksekî hest û helwestekî dixwaze û rewşenbîriyekê dixwaze. Teksan bibêjin a Selîm Berekat rewşenbîriyekî û çandeyekê dixwaze Ne wek ya teksa mirovekî din mesela wek a Seydayê Cegerxwîn. Teksa Seydayê Cegerxwîn gelekî zelal e. Ew ji demek wê nehabû. Ne ku ez kêm dikim, demek wê nehabû. Lê teksa a mirovekî wek a mesela Bedirxan Sindî mirovekî nûjenê a roja xwe ye. Ew rewşenbîriyekî dixwaze, hest û helwestekî dixwaze, asoyekî dixwaze, li hevketinek dixwaze, diyalogekî dixwaze. Ew di warê tecrîbê ji ber wilo dema ez vêna bibêjim wek Foucault dibêje dibêje suis expérimentateur je ne pas un théoricien ez insanekî mucerrib im ez ne munazir im. Ez ser ezmûneyê ez ezmûnegirim. Ser tecribê ez tecribê diaxivim. Dema ez va tiştan dibêjim meselen bo çi ez filan teksê bi nav dikim û yekê di bi nav dikim her teksekî tu xwe bikwîna heye. Û nerînek jê re divê, melevaniyek jê re divê, berevaniyek jê re divê, şîrovekirinek jê re divê, ritmek jê re divê. Mixabin gelek wana ji hev dernaxin. Û mebest çi tekst heye kodek wê ne heye lê hemû kod ne weke hev in. Belê. Mamosta hûn çawa nirxê têkistî ji layê hunerî ve telsengînî ango bo nimûne meselen em bijin filan têkistê edebî astê wî yê hunerî gelekî berz û bilind bû. Belê. Gelo di vê vê babetî de yanî jîngeha nivîserî rolek heye di vê di vê meseleyê de? Ev têksa dema bi têksa hunerî ew têksa jiyanekî berdewam e. Huner. Huner ne ez behsa layê hunerî dikim. Layê hunerî ji layê hunerî belê. Layê hunerî te bi nav kir. Layê hunerî dema ez binêrim ew têksa han huneriya wê na çendîn fireh be ew qas temenê wa dirêj, temenê wê dirêj e. Me an bo çi ez ê bibêjim Têksa ku Franz Kafka nivîsandiye beriya sed salî tu niha bixwînî weko îro nivîsandiye. Dibe têksa îro tê. Weke kêrê îro tê. Ji ber berfireh tu xwe bi jê re tune yî. Weke ez bibêjim têksekî ku Borges di warê rexnê de ew ê Erjentînî beriya bêtirî 30 salî Koça dawî kiriye, dema tu jê re dixwînî çi çîrok be, çi rexne be, weke îro nivîsandiye. Ew têks huneriya wî na, huneriya wê na gelekî gerdûnî ye. Lê dibe têksek ya bê nivîsandin niha di cî dê bimire. Giyanê wê na gelekî lewaz e. Ji ber ku asoya wê na gelekî teng e û rewşenbîriya wî kesê ku dinivîsînî jî û civaka wî na gelekî teng e, ezmûna wî a mirovayetî gelekî nizm e. Mamosta te gelek rexneyê edebî nivîsand têkistên têkistên rexna edebî yani bêjin bo nimûne mesela te li ser Mihemed Ozon nivîsandiye ser kuştina hespa yanî erê ev jî rast rastiyeke û dîsan yanî kuştina babê di edebê de ya Selîm Berekat yanî pirsyara min li vêrê boçî mesela kuştinê dubare dibît ew kuştin mebest mebesta te jî çi belê belê ew sedemek wê nahey û bi taybetî ez ser civaka xwe Kurdî biaxivim. Dema ku ez bi civaka Kurdî rewşenbîriya a çendeya a rewşenbîriya civaka Kurdî ne wek ya Erebî ne ya a Tirkî a Firsî ne wek a Fransî ye. Mebest gotina kuştin çi wateyê tê? Ne kuştinê ku tu wî mirovî bikuje. Guleyekî yan jî Na, tam Silêmaniyê got di festîvalekê de eger bo Şêrgo Bêkes eger hûn bixwazin Şêrgo Bêkes zindî bikin wî bikujin. Ne bêkes wek wî tune ye. Wek eno tewtam divê rexne lê nebe. Divê kes nebê ev dîna çi kiriye. Ev kes wek wî tune ye. Wî rexne bikin. Cak di rî da dibêje çi têksa heye ilekê manîk tê heye. Ew têksa han tu carî sax nabe zindî nabe ku tu wê kêmaya nas neke. Wek çerm û ev qulên çerm mesamat cild. Ew mesamatê têksê ew jiyana wê ye. Pêwîst e tu wana bi nav bike. Bê wana tu carî têks pêş nakeve û ew xwedanê têksê jî Eger Selîm Berekat be, eger Mihemed Ozon be, eger Şêgo Bêkes be, eger kî be, bê rexne ti carî berdewamiyê nabîne. Mebesta me ew e û ji bo civaka Kurdî taybetî. Eger em hinekî behsê taban gelek xelek ji me re dibên. Belê. Heta em va babeta hemiya rastî têr bikin. Bes em ê hinekî behs bikin hên wekî ka dem çendî me heye. Em hinekî behsê Selîm Berekat bikin yan jî nisosê Selîm Berekat, teqê Selîm Berekat. Tu wekî rexnegir, tu çawa dixwînî, tu çawa nirxînî? Selîm Berekat xwendevanekî taybet dixwaze. Û tevî wisa jî gelekî astengî di xwendina wî de heye. Mirovekî gelekî payeberz e. Dema mirov mirovekî ê wek nivîser. Çi roman, çi helbest. Di warê rexnê de çi kesê heye ne ser rexnê ye. Dema ku tu nirxekî bidî wî rexne bik. Lê ew rexnekirina han pêwîst e xwendinek taybet û koda wîna ji ku hatiye. Belê. Gotinê wîna, bêjeyê wîna ji çi ferhengê derxistine. Ferhengek Selîm Berekat taybet heye. Ew gotinên erebî kevn hene. Bi zehmet yek tê bigihê heta xwendevanê ereb zehmet tê bigihên beramberî wêne xwendevanê kurd çawa çêdibin. Di civaka menî kurd mixabin gelek Selîm Berekat dinaren nû kes wek wî tune ye. Mirovekî gelekî hêjayê cê rêzgirtinê ye lê nayê wê wateya ku tu wî rexne neke. Û rexne krîtîk e û krîtîk pere ne pere pere nirx e. Kêm û zêde dibe. Dema ku tu wê dinirxînî tu qîmetkî dêyê û di civaka wî ne tu wî bi ser dixî û tu jiyanekê dêyê. Xwendina ku bê rexne nebe tu carî ew bi jiyan nabe, nabe zindî. Ser wê zemînê xwendina min Selîm Berekat re me ew mirov dît li Stockholm û Mihemed Ozon min li diyar bi Amedê dît yanî min bala xwe dayê ev çi mirov e çawa bê xwendin tevî ku navbera Selîm Berekat û Mihemed Ozon cewazî gelek heye cudahî gelekî heye awî kodekî bi serê xwe awî kodekî bi serê xwe û her du jî nivîserên ê xwedî nirx in. Mamoste te te serborek heye gel gel cegerxwîn jî yanî te çekî behsê şerê cegerxwîn jî kiriye. Dîrasek te heye ser şerê ser şerê cegerxwîn. Ango te yanî te çawa ciyawazî dît navbera şerê cegerxwîn şerê klasîk taban şerê klasîk e. Şerê wî û şerê nûjen de. Belê. Te çawa? Cegerxwînê ku Agir û brûsk di 45 de nivîsand ne wek cegerxwînê ku dîwana aştî ku piştî koça wî dawî li Swêdê çap bû 85. Navbera wan e 50 sal e. Cegerxwînê ku agir û brûsk nivîsand çandeya wî na, gotinê wî na li ji kwîdekê wergirtin. Taybetî ji ferhenga Cezîrî û Ehmedê Xanî wergirtin. Dawî jînîngeriya xwe de wisa gotî ew bûn. Lê dema Cegerxwîn tevî ku rewşenbîriyekî wekî di heye, xwendina wekî din heye lê dema ku çû Ewropa di nêşajmin di 78 de li wê rê jiyanek didît, xwendinek didî, helbestê wîna dîwana wî aştî gelekî nûjen in. Navbera wan helbesta û dîwana wîna a agir û brûsk qonaxê gelekî berfireh heye. Ew ne dijî hev kirin. Eno pêşketin pêşketina Cegerxwîn bê çawa çêbû û asoya wîna a helbestiyane çawa berfireh bû asoya ne a helbestiyane a nerîn dîtinî wîna îdeolojiya wîna çayê berfireh bû dema ku Cegerxwîn em ê bibêjin Agir Brûs nivîsan an mesela dîwanên piştî wê nivîsan kî me ez di 73 ez nizabim rengekî îdeolojî di demekê di zerfekê nivîsan lê aşitî di rengê din hat nivîsandin. Seyda tu pertoka xwe de dibêjît bi navê Wehyîzad Kurdiyên a te erebî nivîsandiye. Tu dibêjît hindek yan jî pertok xwe ye yanî pertok wekî bombaye ye wekî qumbira ye. Ango mebesta te çi ye ji vê ji vê tewsîfa û çawa pertok qumbira ye? Belê ew ser ezmûneyekê ava bû beriya wê na wek xeleka hatin hatin weşandin di malperekê de malperekê Kurdî Efrîn jê re digotin. Dema min nivîsan gelekî qerebalix ser çêbû. Min berê xwe da ew kesê nivîskar gelek nimûne kesê ku dinivîsînî berpiseriya gotinê. Evro dema ez bibêjim eno helbestkê bêjim welato. Ev gotina welato nefsanayî tê gotin. Dema ku ez têkevim astengîkê de, welatê min têkevim astengîkê de û ez Ne hemberî wê gotina xwe bim. Ev çi berpirsiyariya a asincî, a exlaqî virê peyda dibe. Lewra min berê xwe da ezmûneyek taybet bû û ez dikarim bêjim ezmûneyek bêhemba bû. Yani. Yani li halê xwe bû taybetmendiyek jê re hebû û pêwîst e rexne çê bibe ser kesê ku dinivîsîne û çi dinivîsîne û ji bo kê dinivîsîne. Eger ez nivîser bim pêwîst e ez berpirsiyariyê gotina xwe bikim û ji min bê pirskirin tu wisa dibêjî kanî rexnê vê vê gotinê te tiştek wisa gotî çima te bi kar neanî ser vî rengî ev gotin hatiye gotin ino bombeyê çi pirtûka ku ez ne pirtûka xwe dinirxînim ya pesnê wê didim çi pirtûka ku dijberiyek tê hebe dijberiya çi tiştekî hatiye razayî tiştekî hatiye wek bê ser dûrpêşkirin hatiye ser nixumandin ez ser wê meselê ez rawestîm. Mamosta wextê tu va va rexnê wisa dike. Yani tu rastî çi astenga nabî? Gotinekî gelek sanayê gotin belê. Dilê kes te namîne. Te hişt got ez tiştekî kurdî bêjim. Mirovê got xwe li bomba biqelibîne her tişt çê dibe. Û ez ne poşman im. Çima? Ji ber ku 2004 ew kitêb hat çapkirin. Ev 16 sal. Hemî têbînê me ku hatin nivîsandin ta evro wek wa derket. Mebest çi ye? Ne ku tu bi zimanê Kurdî binivîsînî tu bû mirovekî Kurd. Selîm Berekat jî bi Erebî dinivîsî, bi Erebî dinivîsînî. Yaşar Kemal bi Tirkî dinivîsand. Lê Yaşar Kemal dema di 95 de dema gotarek nivîsan ezmanê reş ser Tirkî. La ciel noir sur le turc. û dema Berekat bi Erebî gelek tişt nivîsa wek fuqaha zalam tiştek Kurdî da diyarkirin û gelek ji Kurdê me ew cegerdarî cem wa tune bû. Ya din jî gelek ji wan nivîserê me mixabin ku bi zimanê Kurdî ta evro dibêjin wek meselen rehmetiyê Celadet dibêje inu zimanê me nasnama me ye. Dirist e. Lê pêwîst e ez hemberî wê nasnamê bim. Ez nirxê wê bidêmî. Ha ev nakok navbera me çêbû ser ser vê danûstandinê. Belê. Mamosta vija rexnegir behsê te dikin. Ez ê raya rexnegira li ser rexna te bêjim. Belê. Ew dibêjin bêjin mamosta Brahîm Mehmûd bara bitir ser canibê antropolojî. Ango bêhtir ser canibê antropolojî şûl diket yan jî kar diket di vekolînê xwe de. Belê. Te bo çî? Antropolojiya çi tiştê di civakê de bi nav dike. Esasen nav gotinek Yunanî antropos. Antropos insan, mirov. Lom. Man. Ew antropos di warê siyasî de, di warê aborî de, di warê çendeyî, di warê civakî de, di warê ayînî de, di warê derûnî de ev hemî li xwe dicivîne. Wa digihîne hev wek hevîr. Ku hevîr tirş dikeve nav de û ûnan li tenûrê dixe. Ew tenûra han tenûra wêjeyî ye, tenûra nivîsandinê têksik wêjeyî, têsik edebî jê jê dertê. Ser vê zemînê ez di warê antropolojî de gelekî ez mijûl im û ez di warê antropolojî de kar ilm insan. İnsan. Û bi taybetî civaka min ê Kurdî de gelekî kêmasiyê wê hene ku dûrî vê vî tiştê hanin. Antropolojiya wek ayînekê, wek neynikê mirêkekê ye ku tiştên ku ne diyar diyar dike. Diyar dike û ew pêwendî di navbera mirov û mirov, di navbera alî û aliyê din, vîlayî vîlayê din wek dibêjin, hemî çalakiyên civakê nêzîkî hev dike û berhev dike û rexne dike jî. Da ku hemî pêşkevin. Belê. Mamosta te di jiyana xwe ya nivîsînê de maşallah te te gelek te nêzîkî 200 berhema heye. Belê. 200 ber 110 nizam 120 yê 120. 120. 220. 120 ji wa çapkirî ne. Belê. Û yên dîtir elektronik. Elektronî ne. Belê. Yani cara yani ev kem me he. Wek kem. Yani nabî te ev ek ser keyf. Ew Ev pirs yan jî tu çawa balansê ragirît navbera? Ew ew pirs gelekî dibe û ev pirs ji me hat kirin di qenata ji qenata war. A ku ev çawa tê şîrovekirin? Navşe şîrovekirinê diyarkirin. Ev kesê ku karekî wisa neke bibê ev çi meseleyê ev çi ye? Tiştekî seyr. Lê ji roja roj de. Ev rêka xwe min girtî û ser verekê ez mame. Ez mijûlim rast bi civaka xwe, bi pirsa xwenî kurdî, pirsa xwenî mirovayetî, pirsa xwenî gerdûnî, xwendina min a kurdî heye, a erebî heye, a biyanî heye, a fransî heye. Lê ez wek mirovekî kurd ez axivim. Wek mirovekî kurd ez ez dinivîsim. Lewra wextê me, dema me hemê ser çi ava dibe, ser xwendin nivîsandinê. Me dema xwe ber avêtî nekiriye. Wextê xwe ber avêtî nekiriye. Wek balansekê ez dikarim bibêjim min nivîsandiye an ta niha ez ê bibêjim nivîserekî ereb derneketî negotiye ev çi nivîsandinê ber avêtîne, çi nivîsandinê bê nirx in. Kesî wisa Dijberî wêna gelek nivîsê min dixwînin di warê teorî de hinek hene û bi taybetî wek neqdil wehşî wek ana behsa wê jî yê din gelek nivîsandinê de hene û tiştin serbixwe û cida di vî warî de hatine xwendin. Yani wek mirovekî serbixwe ez xwe binav dikim. Belê. Yani em dikarin bêjin heta çi radeyî mamosta Ibrahim Mehmûd di di vekolînên xwe de bêlayen e. Heta asta ku ez hewl bidim ku wek Bilza gotiye Ez mirovekî Fransî me lê civakek Fransî di serê min de ye. Ez mirovekî Kurd im lê civakê Kurd di serê min de ye. Çi dibêjim? Bel, mamosta te te pertoka xwe de her tu wisa dibêjît. Tu dibêjît rexne wehşî ye yan jî endama kon û neqid wehşî ye. Belê. Baş e wehşiyet çi rê de ye? Ew gotina neqid wehşî la critique sauvage Ew Fransî bêjin bejayetî dûrî îdeolojiya, dûrî yek rêk, dûrî yek alî, dûrî yek nêrîn. Ser wê na ava bûyê ew rexnago vekirî be. Ne bi nerînekê tenê, ne ji alîkê tenê. Ji çar aliya dîtin çêdibe. Û ew kitêb te bi nav kir, ew kitêb gelekî hate nirxandin. Ser vê ser adresa xwe û ser navaroka xwe. Belê. Belê. Yani pêşwaziya xwendevana çawa bû jê re wextê ew pertûk ketî bazarê? Gelek pêşengeha de kitêba yekemîn hate firotin. Pêşengehê ê erebî. Ji ber nêrînekî ne û adrês ne ne ez wan kesê ku adrêsê xwe ma hilbijêrim bes ji bo hilbijartinê. Min bes mucerred enwan na. Bin wê adrêsê de çi heye? Çi derî heye? Çi kûrbûn heye? Çi hûrbûnî heye? Çi kûrbûnî heye û dûrbûnî heye? Ev hewldana min. Lewra ew neqid wehşî em ê çawa tiştekî binivîsin, tiştekî bixwînin, tiştekî ava bikin gelekî berfireh, bêtixûb da ku em têkevin jiyanekî mirovayetî berfireh. Belê, mamosta tu yanî rexna rexna edebî nav Kurda de çawa dibînî? Yanî me Kurda me rexnegirê edebî hene? Mixabin gelekî lewaz e. Ji ezmûnaya me ev heft salê me li Herêma Kurdistanê têkiliyê me tu çê di gelek sal bira me bifikire. Lê tiştek tenê pêwîst bide alî kitêb. Tê nirxê pirtûkê di civaka Kurdî tune ye. Ne wisa tenê jî piraniyê nivîskerê me, nivîserê me ê diçin Ewropa jî nexweşiyê xwe, astengiyê xwe dibin wêrê û îdeolojiya xwe li wir binav dikin. Ew Ewropa berfireh, ew ew rê Ewropa ku gelek rêbaz, gelek dibistan û gelek nêrîn lê hene wek şopandina min, boçûna min ser vê meselê dûrî jiyana nûjen in. Rêceyê gelekî gewre ez wisa dibînim. Yani her li başûr başûr jî û li rojava jî her wisa. Ez dikarim bêjim hema bi giştî. Bi giştî. Rêceyek gelekî gelek gewre dûrî jiyana rewşenbîriyê ne ev jî bi çi girêdayî bi dezgeha dezgeha Kurdî. Erê bican behsê eger bikin. Eger çi ne? Li wêrê lê ne hemî gunehê dezgehê ye. Ne hemî gunehê dewletê ye. Ne hemî gunehê partiyê ye. Partî hizb yani. Lê ew rewşenbîr bi xwe ew nivîserê ku li Ewropa bi serê xwe ye dinivîsîn. Ti têkiliyê partiyekê û dewletê pêr tune ye. Ew bi xwe dema ku dinivîsînin û têkiliyê û nivîsandinê diyar dikin ku wek ew di tapiyekê de ye, di xendaqekê de û şer dikin. Çawa li hev dikin? Çê nabe. Wek dibêjin. Foucault dûrî wî, Jacques Derrida dûrî wî, Freud dûrî wî, Jacques Lacan dûrî wî nayê, Eliot dûrî wî nayê, Northrop Frye dûrî wî nayê. Ev hemî Franz Kafka dûrî wî nayê, Hemingway dûrî wî nayê, Yaşar Kemal dûrî wî nayê, Mihemed Ozon dûrî wî nayê. Evana ezmûne ji wir wergirtine, Rohat Alakom dûrî wî nayê. Ev nivîserên Kurd hene ku hinekî dan xwe û tiştên nûjen pêşkêşî xwendevanê xwe nî Kurd kirin. Bes ev rêjeyê gelekî kêm e. Gelek. Mamosta Brahîm Mehmûd zor spas ku tu vê xelekê beşdar bû li gel me. Demê me jî hinde bû. Zor spas bo te. Spas bo we ser vê derfetê ez bi hêviyê me pêşeroj hêviyê me bêtir bên û civaka me nî Kurdî bi rêk û pêktir be. Bînerên hêja ev xeleke bi hevkarî digel Qubahan Coffee Shop hate kirin heta em û hîn û xelekeka dîtir bimînin jêr çavdêriya Xwedê.